Tevna civakî em we hemiya silav dikin. Em ê vê êvarê êrîşên dewleta Tirk li dijî Rojava nîqaş bikin. Wek tê zanîn êrîşnî dijwar li dijî gelek nuqteyên sivîl, binsaziya sivîl li Rojava hatin kirin. Ew êrîş heya niha berdewam in. Van êrîşan sedemên wan ji bo çi dewleta Tirk vê dijwariyê hewl dide ku binsaziya herêmê têk bibe, sivîlan derbider bike, zerarê bigihîne herêmê, van nuqteyan hin nuqteyên din jî nîqaş bikin. Wê me re bê berpirsiyê ragihandina Qesedê birêz Ferhad Şamî û hevalê me rojnamevan Amed Dicla û hevalê me rojnamevan û berpirsê Navenda Kurdî li Boxumê Newaf Xelîl. Hûn hemû bi xêr hatine. Birêz Ferhad Şamî em jem te dest pê bikin. Yanî êrîş heya niha heya kîjan radeyê pêk hatine we gelek daxuyanî jî dan çend nuqteya nuqteyên sivîl ez bawerim çel nuqte çend çel herim hedef hatine girtin. Qurbanî, şehîd, sivîl û hêzên ewlekariyê dikaribe dîmenekî giştî heya vê deqeyê bide me wê gelekî baş be. Belê dem baş, silav rêz ji bo we, mêvanê we û her wiha temaşevan û guhdarvanê we. Yanî helbet meriv dikare wek kêliya dawî yanî wek deqeya dawî beriya nêzî şeş deqa yanî saet 10 li gor dama Rojavayê Kurdistanê belafirên şer ên dagirkeriya Tirk taybetî jî li Dêrikê li çar cih Na hatine bombebarankirin, taybetî ji stasyona avê ya Xaneserê ew hatiye rûxandin û li sê cihê din xistiye. Her wiha helbet li Kobanê jî niha li du ciya xistiye, ew tam agahî ji ber nû lê dide. Tam agahiyek wisa zelal bi dest me neketiye cihê ku lê dayî lê qasî agahiyên ku niha hevalê me radigihînin li kêlka li kêleka nexweşxaneyê ew jî li milê rojavayê Kobanê li wê derê daye. Derbarê ziyana heta niha wek agahiyên dest me tîn ji ber belafirê şer hîn li seranserê herêmê digerin yan taybetî jî xeta Kobanê yan em dikarin bêjin ji Neysa heta xeta Şehbayê ev aliyek û aliyek jî ji Amûdê heta xeta Dêrikê niha li seranserê herêmê helbet belafirê şerê dagirkeriya Tirk digerin heta niha şeş cara helbet li herêmê xistiye bi taybetî jî Em bêjin lê Dêrikê û lê ez ka vê agahî jî hatiye. Yani agahiyê niha ê ku dest me de ew e yani bi vî rengî êrîşa ezmanî heye. Bi qasî agahiyên bi dest dikevin jî dibe ku hinek êrîşên bejahî jî bikin. Yani niha wek agahiyekê me dikare wê ragihîne. Bi awayekî giştî niha helbet rewşa Rojavayê Kurdistanê Bakur Rojhilatê Sûrî rewşekî şer e. Şerê gotinkerî jî şerê esas me dikare bêje şerê qirkirinê yani ne mijarê şerekî leşkerî ye li hember hêzekî leşkerî zelal êdî sûcekî şer e tiştên balê dikişînin ser jî ew e sûcek hem hem şer e hem jî dijî mirovatiyê yani her du aliya meriv dikare binirxîne ji ber qanûnên navdewletî jî niha me saziya mafê mirovayê girêdayî neteweyek bûye ev Munezemet Efû Duwelî ye nizanim xaça Sûrê eger tu qanûnê wan hemiya binere xal xar binere kesên ku awayekî rasterast van ciya hedef digire stasyonê avê ye wek niha li Dêrikê hatiye kirin cihên elektrîkê, cihên petrolê ev jê dibêjin sûcê şer aliyê dîtir sûcê dijî mirovatiyê ne sûcên ferdî ne got dibe carna şer şaştî wisa çêdibe ev sûcên bi awayekî rêxistinkirî yanî ser asta serokkomariya dewleta Tirkiya dagirker helbet ev hat ragihandin û niha jî dubare dikin. Di encam de niha eger ji do de heta niha meriv binirxînin Tevî êrîşê ku niha pêk hatiye bêtirî 58 cî hatine bombebarankirin him belafirên şer him belafirên keşfê derbarê şehîda de 15 şehîd û heta danê vê êvarê yekî sivîl li Amûdê do birîndar bû bi giranî niha beriya kêliyekî ew jî jiyana xwe ji dest da şehîd bû yani hejmara şehîda bûn neh şehîdên sivîl şeş endamên esayîşê û helbet yek şervanê me ê Hêzên Sûriya Demokratîk ê Meclisa Minbicê yê eskerî. Cihên ku hatine xerakirin helbet di çapemeniyê de niha êdî zelal e. Taybetî jî stasyonê avê ev du stasyon tên xerakirin ya Dêrikê û ya Hesekê di do pênc cihên elektrîkê. Heta me dikare bêje şeş jî yanî ya Tirbespiyê îro hat bombebarankirin Qamişloyê Amûdê Hesekê ye û nêzî Dêrikê jî yek hat bombebarankirin taybetî jî nêzî bendava 40 Axa û helbet li kêleka wî nexweşxaneya Korona mesela li Dêrikê bû heşt car yanî heta niha vay ji 10 deqa heşt car belafirê şer niha li Dêrikê dixe hejmara lêdanê zêde bûye. Di heman demê de helbet cihên nexweşxaneya korona hatine xwendin û saziyên dîtir jî saziyên cihên ku sivîl lê kar dikin yanî ew jî debara jiyana xwe lê dikin ew jî ne cihên eskerî ne yanî cihên giştî ne ku gelê me lê jiyan dike. Bi awayekî giştî niha em dikarin wê bêjin niha dêrek pirsgirêkên avê tên jiyankirin. Ji bilî pirsgirêkeke herbê ji xwe niha derketî bi taybetî jî mecbîr kir em bêjin cihên petrolê neh cî hatine hedefgirtin, hatin rûxandin bi tamamî elefeyên esasî yên ku helbet em bêjin van herêma yanî van saziya bi hev girê di saziyên yên petrolê ew ya hatiye rûxandin û saziya çêkirina xazê ya Swêdîkê him ya gazê him ya elektrîkê ya kehrebê ew jî hatiye rixwandin. Bi awayekî giştî ev sûcên ku niha êdî zelal e sûcekî şer e bi awayekî raste rast yanî eşkere ji gelê me re dibêje de ji wê herêmê berdin ji wê herêmê derkevin em ê qirkirinê bi serê we bînin û bi gelê me bi qirkirinê niha dike ermanc. Niha helbet dikarim wê dîsa jî bêjim. Yanî cihek helbet xana serê cihê avê stasyona avê hatiye rixwandin. Li nêzî Qereçox sê car hatiye bombebarankirin û li helbet li derdora bajarê Dêrikê yê Kobanê niha min dixwazin agahî tam bigirin. Di encam de niha rewş bi vî rengî rewşa şer e. Em niha ketine nava şerekî de. Niha yê me ji helbet helwestê me ê leşkerî û diplomasî berdewam dike. Bi taybetî jî niha çalakiyên ku tên lidarxistin. Dibe ku hinek kes bipirsin yanî ev çalakiyên qesedê çiqasî bandor e ne bandor e. Rast e yanî dagirkeriya Tirk wisa rehet nikare êrîşî vê herêmê bike û hêzên ku niha çavê xwe digirin niha bi qasî ku me fêm kir ew rehet in ji van êrîşa. Ji bo wilo heger dagirkeriya Tirk ji derbe nexwe bersivdayîna van êrîşa neyê kirin ew hêzana bêtir rehet dibin. Yani bêtir wê çavê xwe bigirin. Ev helbet faktoreke mufareqeyeke. Ji bo wilo niha wek qesedê em bi biryar in dewleta Tirk di asta Sûrî de bi taybet Bakur Rojhilatê Sûrî em tengav bikin. Çalakiyên ê do ê li milê Helebê jî pêk hatin û heta li milê em bêjin Til Temirê hat lêxistin vê êvarê jî çalakiyên qesedê hebû helbet di wê çarçovê de. Niha bi awayekî giştî wek agahî em dikarin vê bêjin nizanim pirs hebin taybet jî derbarê hinek mijaran dikarin pirsin. Belê Birêz Ferhat Şamî û behsa amadekariyên êrîşek bejahî kir. Li kîjan herêmê yê û ji xwe hêzê we di çalakî aliyê Til Temirê kiribûn te diyar kir herwiha hêzên rizgariya Efrînê jî li Ezazê çalakiyek bersevdayînê pêk anîbû. Lê amadekariyên operasyonek bejahî, êrîşek bejahî dikaribe hinekî vê nûçeyê ronî bike baş dibe. Niha helbet li derdora Kampa Roj, Kampa Roj yê ku malbatên çeteyên DAIŞ'ê tê li derdora wê dixe. Do jî helbet belafirê keşfê li derdor xistin û belafirên şer li wê derê dixe. Ew jî helbet ermancê zelal dibe hinekî bêtir ku dixwaze wan malbata wan çeteya xilas bike wek ermancekî sereke dixwaze tevliheviyê bike. Niha ê derbarê êrîşa bejayî hinek agahî me heye, bi rastî em naxwazin wê tam zelal bikin. Li ser esasê wê helbet hinek tedbîr ma tedbîrê me hene. Lê bi qasî ku zelal dibe, dibe ku niha ev êrîşa ya ezmanî wek bingehek bî ji bo êrîşên ên bejahî jî tê kirin. Ji xwe du hewldanê wan çêbû, yanî hewldanê wan di xeta başûrê serê kaniyê bi taybetî jî xeta nêzî Til Temir hewldanek wan çêbûbû. Di encama bersivdayîna hêzên me de helbet hewldan wan têk çûbû. Yanî wek xwestibûn tecrübeyekê bikin di wê mijarê de. Ew êrîşa wan helbet hatibû hatibû têkbirin. Niha ê bêtir ê ku hêzê xwe tînin niha bêtir li serê kanî ev demeke hêzê xwe tînin wê derê. Taybetî jî di van hefteya dawî de. Bêtirî sê cara sewqiyetê xwe yê leşkerî li wir nekiribûn. Belê na têkiliyê we hêzên koalîsyona navnetewî hene çi ji wer dibêjin? Yanî zextê ku ser Tirkiyeyê bikin ku karibin rê li ber van êrîşa bigirin binsaziya herêmê tê rûxandin tê mehfkirin 5 milyon insan îro li wir dijîn Yanî ew çi ji wer dibêjin helwesta wan çi ye, wê kengî bi dawî bibe, wê kengî Tirkiye vê êrîşa vê komkujiyê li dijî herêmê bisekinîne. Ha wê me rût karî bi weyekî zelal bêje niha demek ji wan re danî yanî wisa bê izna wan ev êrîş pêk were ne mimkun e. Bi taybetî ji saheya ezmanî de em dizanin saheyekî di destê koalîsyonê de û beşek jî destê Hêzên Rûsî de bê izna wan ne mimkun e. Tiştên wisa çêbibe. Heta mesela niha cihên ku dêrkê lê dixe dûrî baregeha wan ya li Rimêlan nêzî 20 kîlometre yani eger me wisa rasta rast bêjî taybet balafirên şer e. Û ji xwe yê do jî piranî jî lê derdora wan dihat xistin. Ji bo lo niha tiştê ku ê diyalogê me wan bi wan re çêbû niha ew ji Tirkan ne bawer in taybet bahaneyên Tirka bawer nekirin heta niha jî ne Wezareta Karê Derve ya Emerîkî ne jî hêzê wan ê leşkerî heta niha bi bahaneyên Tirka bawer nekirine û li dijî tesîdê ne yani wek ziman lê meriv dikare bêje yani Xwesteka wan nîne vê êrîşê di halê hazir de bisekinîn. Bi qasî ku em fêm dikin, bi qasî diyalogê me tên çêkirin. Dixwazin tim û tim balê bikişînin ser wê keşfa ku do hatiye xistin û xistine. Ew têrê nake. Yanî ew 36 keşf li ezmana bûn. Niha halê hazir bêtirî şeş balafirên şer li ezmanan e. Ê balafirek keşfê hatiye xistin ew jî nêzî hêzên Emerîkî bûye xeterî li ser wan çêkiriye. Ew têrê nake û yanî çawa tiştekî mutanaqib derdikeve. Yanî mesela do daxuyaniyê ê Wezareta Karê Derve derket îro jî niha Wezareta Karê Derve daxuyanî dabû encama diyaloga serçeteyê Tirk Heqî Fîdan û Wezîrê Karê Derve yê Emerîkî û daxuyaniya ku niha tehalif de wek koalîsyon di daxuyaniyê mutanaqid in yanî niha tehalif dibêje yanî sivîl tên hedefgirtin em bêjin binesazî tê hedefgirtin hêzên şirîk yani hêzên şirîk li mantiqê her ket zanîn qesed hêzên Sûriyeyê demokratîk e ewana dibe em qebûl nakin ev bên hedefgirtin lê diyarê destê Tirka wisa vekirine û tiştekî balkêş e di daxuyaniya wan de jî behsa Tirka nayê kirin. Na tiştê me got wan rexne kir divê êvarê de jî me bala wan kişand ser Ma kî niha êrîşî Rojava dike? Kî binesaziyê xira dike? Kî êrîşî hêzê şîrîk dike ku qasî dibêjin? Dewleta Tirk e. Lê daxuyaniya wan vê dawî jî binerin navê Tirka tê re derbas naye. Bi qasî zelal dibe demek danê yanî zelalê ev ya. Ji bo em dibêjin yê me hêza me em bi hêza xwe niha şer bikin û bi hinek faktorên dîtir yanî niha li ser ast xaka Sûrî kaxizê ku em bi kar bînin hene. Ew kaxizana jî em bi kar bînin helbet li ser her kesî jî bandor bike. Li ser hebûna hêzên hevpeymanê jî wê bandor bike û li ser hêzên dîtir jî wê bandor bike. Li ser esasê wê jî niha diyalogê me bi hemû terefa re ye. Wisa bi terefekê re wê 100% tune. Belê ji xwe daxuyaniya koalîsyonê hebû em ê xwe biparêzin û em li dijî wan êrîşê dewleta Tirk in û ana nûçeya dawî ez bawerim te şîrove kir û te helwesta koalîsyonê da diyar kirin. Hevalên me kes dixwaze pirsekê ji birêz Ferhad Şamî bike? Hevalê Amed û hevalê Newaf. Kerem ke. Yanî niha ê mijara Himsê jî û mijara herêmê me jî heman tiştê dinêrîna me de. Her çi qasî niha dijmin dijmin dijminê wan be jî û her çi qasî got niha di milek bi taybetî jî em û wan hem taybet em û rejîma Sûrî di hinek mijara de jî nagên hev dê. Hinek şêwazê merdane heye ê şer na rastî jî dûrî çandekî exlaqî dûrî çandekî civakî ku zarok û jin li ciyekî kom bibin bera 50 esker jî lê be. Ma wisa bi vî rengekî wisa êrîşekî em bi xwe rast nabînin. Û çawa ne êrîşekî exlaqî. Na em bixwazin wan êrîşa pêk bînin em rehet dikarin bîr bînin lê em dûrî van tiştan e. Ji bo ew hêzanê ku bi kar anîn esas hêzên navê wan terorê yani terorîst kî dibe bila bibe. Her çiqasî dijminê wan bijî lê bi vî rengî jî cihekî ku yek sivîl lê hebe Pêwîst e şerekî paqij were meşandin. Em bi xwe wek şerekî paqij ev çend sal bû em dimeşînin. Encama wê jî helbet niha zelal e. Ji bo lo mijarê ê wek helwesta me bi vî rengî yanî helwesta me li beramberî wê êrîşa li Hemsê jî pêk hatiye. Em bi vî rengî lê ne êrîşekî ne rast e, êrîşekî terorane ye meriv dikare wê rehet binav bike. Kî li pey wê bi zelal e. Kesên ku niha êrîşê Bakur Rojhilatê Sûrî dikin heman kesên ku êrîşî wê derê dikin lê ne bi navê xwe. Ji ber hêza wan têrê nake li wê derê bi navê xwe radibûn wê ev jî bê eşkerekirin. Yanî ne wisa rehet bê veşartin û bê nuxmandin wê bê eşkerekirin û hêzên li pey wê jî wê bên zelalkirin. Niha ê mijara Putin wela em dinirxînin yanî niha ne tenê ji bo vê carê. Elbet hêzên Rûsî jî li vê derê ne û hinek navendên hevbeş jî heye taybetî jî derbarê hinek mijara de. Lê helbet mijara Putin jî em vê mijarê dikarin binirxînin. Ez lêborîn dixwazim dibe ku hinek karek wisa derketebe ez Baş gelek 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 spas Ferhad Şamî berpirsiyê ragihandina Qesedê gelek spas bo beşdarbûna te. Belê heval Amed te amade ye? Baş e. Heval Amed ji xwe te jî berfirehî te ev mijar nîqaş kir çi kanala te ya taybet ya Kurdî û ya Tirkî em beşê Kurdî dişopînin û malpera te ya Twitterê jî berfirehî û deqe bi deqe em karin bêjin te ev mijar şopand. Niha gelek kes dibêjin ev êrîşên mehfkirin û ji holrakirina binsaziya Rojava wek encama wê çalakiya li Enqereyê li dijî avahiya Wizareta Karê Derve hat kirin wek encam e. Lê beriya vê jî tu zane êrîşek li dijî fabrîkeyekê li gundê Sifeya yanî 5 kîlometra dûrî gundê min e. Fabrîkeyek sivîl e yanî heya em ji destpêkê de em zarok bûn em dizanin ku fabrîkeyek sivîl e. Li wir jî êrîş êrîşa mehfkirinê pê hat karker jî li wir bûn hin ji wan birîn bûn. Yanî sedemên vê êrîşê û ew daxuyaniyê ku bi çend deqeya piştî êrîşa li Enqereyê ji aliyê Erdogan û Hakan Fîdan yekser hatin diyarkirin û hatin gotin ku ew ê herêmê mehf bikin, têk bibin, binsaziyê birûxînin, derfetê jiyanê ji holê rakin. Wilo bi hevgirêdanekê dibîne û sedem çima vê dijwariyê û eşkere yanî eşkere dibêjin em ê jiyanê ji holê rakin, em ê sivîla têk bibin, ew herem wek birêz Ferhad Şamî got nema dimîne herema jiyanê, divê hûn ji wir derkevin. Belê. Heval Newaf nav birêz Ferhad Şamî jî diyar kir û heval Amed jî ronî kir êrîşek giştî yê yanî şerekî top yekbûn li dijî Kurda binsazî milet heremê hedef digire. Wek wan got ser ax û bin axê dişewitîne bêjiyan dihêle bêjiyan dike. Her çiqaskî êrîş li Enqerê heval Amed diyar kir got ti têkilî tune yanî wek encam bû ne wek sedem bû. Lê êrîşek li dijî noqteyek eskerî bû yanî li dijî wizara karê hundir bû. Lê êrîşê got dewleta Tirk dike li dijî merovayî, li dijî însaniyetê yî, li dijî binsaziyê yê yanî stasyonê avê û elektrîkê û benzînxane hedef tên girtin. Dixwazin merov bê derfet dixwîne û dinirxîne. Şev baş bo te û ji bo hemû. Hene serê. Spas hevala min. Niha berî behsa êrîşa dawî bikin tedî gelek axaftin li ser ev çalakiya gel Enqere hat kirin li hemberî Midûriyeta Ewlekariyê a bi navê Ewlekariyê Ewlekariya Kurda û Kurdistanê xera dike. Em berî dest pê bikin ew çalakiya terorane ya irhabî gel li Stenbolê çi. Ew jina ki derxistin gotin evaya jî pêşî gotin ji Efrîn hatiye. Piştî ji pêşî gotin ji Idlibê hatiye. Ya ji Efrîn û tevlî hev bûn geh ji Idlibê geh ji Efrîn û nakokî çêbûn dawî de derket gi birayê wê Daişî ne. Tê bîra we ew teqîna qada Teqsîm çêbû. Yani ti têkiliyê Rojava ne bi wê jinê re hene, ne hatî Rojava, ne Rojava mayî. Yani ti têkilî pêr tune bû. Dîsa jî Qesedê tawanbar kirin. Fermandarê giştî yê Qesedê ew çalakî şermezar kir, got têkiliyê me pêr tune. Berî wê bê bîra we berî çend sala carekê Kurdistan hilgirtin ser xwe lê berî gibêjin gotin ku yek ji Amûdê derket ê ew navê bi gotine mirovekî ser 60 salî re ji gundê xwe jî derneketiye. Yani tiştê dibe ne nihim û ya di ez dixwazim vê bêjim wextê êrîşa Efrînê hat kirin ev lêkolîn ê bixwaze lê jî vegere Di malperekî fermî ji aliyê hikûmeta Almanî dostê hikûmeta Tirk zêdî 100 salî dostê ev in çi dibêje komîteya lêkolîna Li gor xala 51ê ji mîsaq ji destûrê neteweyek bûyî mafê Tirkî tune êrîşê Efrînê bike. Ji ber ti bihane yan tişt ti sebeb tune yan jî ti gefê ji Rojava û ji Bakur Rojhilatê Sûrî ser Tirkî çênebe heta êrîş bike. Ne wilo tenê dibêje. Ê lêkolîn kirine ew komîteya lêkolînê yan jî di perlemanê Elmanî de dibê ew bihaneyê Tirkî gotine Xwedê giravî, êrîş û berdana fuzeya yanî saroxa ji aliyê Tirkî de dibê me çapemeniya Tirkî jî û ne ya navnetewî jî nedîtin. Ev lêkolîn wek min got Lijnetê Dîras navê bi erebî jî bêjim Lijnet Dîrasatî Ilmiyê fil Perleman Almanî bi şêweyekî gelekî vekirî û zelal dibêje. Yanî a li Stenbolê têkiliyê Kurda û Sûrî tevî pê tune bû dîsa ew kirin û ana ser li xwe mandin. Berî wê jî tişt çêbûne dîsa Kurd û Qesedê hatin tawanbarkirin. Mesela Tirka gelek zelal e. Ew vekirî dibêjin. Gelekî vekirî û dibê em ê wê deverê biroxînin, em ê wê deverê dagir bikin û em ê şevekê de êrîş we bikin û serokê Tirkî wek serokê êl û eşîrê berê ê çete ne ê prensîb ew digirtin dibê me êrîş wa bikin, em ê we bin erd bikin, hemû tiştî dibêjin. Û beşê ana dibêjin çima wilo bûye? Ma tiştê gibû berê bihane hebûn, ma berê çalakî hebûn. Heman kes berê digotin çima li Enqera û Stenbolê naxin. Ew kesê îro dibêjin dibê ev bihane xistin destê Tirka dê. Ê bê bihane jî êrîş kirin. Yani di serê kaniyê de wek nimûne ez naxwazim bikim. Serê Kaniyê di ku bera hêzê YPG ne li wê dikê bin di navbeynkariya Amerîka hêz paş veketin. Gotin ku ev ev xendeq ev tunêl berê xwe biruxînin ku hatin rûxandin ji ber fermandariya giştî ya Qesedê xwest bahanayê destê Tirka derxe û de dixwest derê wana pêş hêzê koalîsyonê derxe ew jî bû gotin bera dewriye muşterek hevbeş yê Tirka û Amerîka pevr derkevin derbas bûn kesekî kevirik jî navê wan kesekî êrîşî ji wan nekir wextê dîtin bahane neman ew di encama lihevkirina Trump û yan jî zavayê wî û Tirka de dîsa dest pê kirin. Yani mero cana şaş dimîne çawa Kurdek dibêjî dibê ev ya bahane bû ket destê Tirka de. Ê me Afrînê tu bahane tune bû. Vay Parlemanê Almanî jî wilo dibêje Komîteya Lêkolîna ya Zanyarê Parlemanê Almanî dibêje dibê îdiayê Tirka me di çapemeniya Tirka û ya navnetewî de dîtin. Kin ez bêjim vê derbarê de sed salê peymana Lozan ki dest pê kiriye hemû tişt Tirkiye hikûmetê dikin ji bo hebûna Kurda qebûl nekin. Ev ev tawanbariyê dikin û wekî PYD tawanbar dikin. Serokê PYD navbera sala 2012 heta 2013 sê cara çû Tirkiye. Serokê Tirkî jî got ku Salih Muslim vê dike, birêz Salih Muslim serokê hevbeşê PYD. Gelek rayedarên tev demê û rayedarên PYD çûn ji ber pêvajoya aştiyê di navbera Tevgera Azadiyê û HDP û dewleta Tirk de hebû. Ev tevgera azadiyê ku wê tawanbar dikin heman tevgere Nerwêcê de danûstandina rastrast bû û hêja Amed Cîdê jî pirtûkek wê bi gelek detay û tişt behsa wê kiriye. Ew tevger bû jî ki dewleta Tirk danûstandina rastrast pê dikir. Bi kin bêjim, dawî bêjim, dewleta Tirk dijminaya wê na bingehî di hundirê saziyê dewleta Kurdê û ê hikûmeta de dijminaya gelê Kurd tevî dike. Hîn tev desthilatdariyê bi dike û isbat û delîla vê yekê jî wextê ki referandum 2017 de partiya herî nêzîkî dibêjin jî nêzîkî yani tey ne ne töhmeteke Partî Demokratî Kurdistanî dike. Ew qa têkilî dikir û geleka digot têkiliyê xwe aborî bar baş dikin ji bo rokê Tirkî bibin palpişt Dêlîka behsa referandumê bû Medî Erdogan bê çi qasî bêrêzî li hemberî serokatiya herêma Başûrê Kurdistanê kir bû birêz Mesûd Barzanî serokê herêmê bû. Bêrêzî girtina sînora bêhirmetî gelek tişt kirin. Tirkî dostê wênî Kurd tune ne. Dostê wênî Kurd ê wek Hakan Fîdan ê gi hebûna xwe û rastiya xwe inkar dikin. Ji bo vê jî di qonaxa neh de ji gotinê Birêz Ferhat Şamî dihat naskirin, bawer dikim êdî nêzîkbûn heta ji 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 bo koalîsyona navnetewî hinek tişt mumkin e bên guhertin, baweriya min de pêwîst e bên guhertin. Û li me binerin em tên kuştin di dema hûn dibêjin hûn şirîkê me ne û ew kesê wêrek û kêrhatî û duwakarî bû DAIŞ ev rêxistina û tundra we bişkinan de bawer dikim ne qesed qebûl dike û ne rêveberiya xweser qebûl dike û ne gelê Kurd û Ereb û pêkhateyê Bakur Rojhilatê Sûriyê. Birê heval nav te behsa hin datayan kir dixwazim bêjim hinekî bîr û bawerî xwe jî bînim ziman. Mesela têkiliyên AKP bi PDK'ê re ne. Yani li gor nêrîna me aliyê herî dijminatiya PDK'ê dike û helwesta wê yê stratejî qels dike û wê wek hebûn û desthilatdarî zeîf dike dewleta Tirkiyeyê û bi taybetî jî AKP'ê ye. Yanî em bala xwe bidin hemû doseyê ku ji 2004 ji 2003 heya niha hene hemû rola Tirkiyeyê tê de bû hemû jî ev partî zeîf û qels kiriye. Wek xwendinek stratejî hege lêkolînek berfireh were kirin, lêkolînek zanistî î serbixwe bêalî were kirin wê encam derkeve ku dewleta Tirk bin desthilatdariya AKP'ê ji 2010 heya niha aliyê herî sereke yê faktorê herî sereke yê ku PDK qels kirî û zeîf kirî em ji ji mesela serxwebûnê 2017 te got derxistina Kerkûkê ji bin desthilatdariya Kurda, xurtkirina Bexdayê û Tehranê li dijî Başûrê Kurdistanê, xurtkirin ya Tirkuman û hêzê Tirkumanî siyasî, destdayîna ser milyarê perê petrolê hemiya hiştiyê go ev partiya Kurd. Ya ku Hewler û Kerkûkê desthilatdariyê dike zeîf bibe, zeîf bimîne û qels û tengezar û tengav bimîne. Ev jî qaşo dostê wan AKP dike. Heval Amed ez ê werim cem te dixwazim pirsa dîmenê hundirîn yê Tirkiyê ji te bipirsim. Dengê ku li dijî vê vê êrîşê derdikevin helwesta Kurda helwesta Partiya Çep wekî di ji xwe her kes dizane yanî êrîş li Enqerê li dijî nuqtayek eskerî bû êrîşê ku niha êrîşê bersevdayînê yê ku niha qesedê dike li Tiltemir û li Ezazê hêzên rizgariya Efrînê li Ezazê kir hemil dijî nuqteyê eskerî ne. Êrîşek qesedê li dijî sivîla tune yî li Tirkiyê. Yek sivîlekî Tirk ji aliyê qesedê ve nehatiye hedefgirtin lê êrîşê dewleta Tirk hemil dijî sivîlan e. Hemil dijî çavkaniyê jiyanê yê Rojava ne. Dîmenê giştî yê hundirê Tirkiyê wek helwest wek em bêjin reaksiyona van êrîşê komkujiyê li dijî Rojava çê tê xeberdan û gotin. Belê. Heval Amed Erdogan ne diyar e yani. Normal di rewşê wilo de Erdogan li pêş e û tehdîda de û derdikeve ber ekrana û xwe bi kar tîne van meselana. Ne diyar e em çend roj nexuyayî. Belê. Dengê te tê. Belê. Heval Newaf derbarê rewşa Bakur de hege ti jî dixwaze tiştekî zêde bike tekoşîna ku dibe li wir ji aliyê Partiya Çepên Kesk çalakvan saziyên mafê merova û ew atmosfera nijadperestiyane ya ku heval Amed niha diyar kir ya ku di nava beşê civakê de belav bûye û mîna wek heval Amed got vîrusekê nexweşîkê li wan insana xistiye ku ew jî dixwazin Kurd ji holê rabin yanî belkî gelek ji wan em nabên giş lê gelek ji wan kêfxweş dibin gava dibihîzin sivîl hatine kuştin û heremê wan hatine şewitandin. Yanî em ê çawa karin vê mentalîtê wek gelê Kurd giştî li Rojava û ji dervî Rojava em ê çawa karin vê mentalîtê bijîn mentalîteta ku hedefayê me ji holê rake yanî me me tune bike. Niha li Bakur te dî rewş Amed jî got li ser rewşa Bakur bi çawa ye em dizanin yanî mesela heta niha destûrê bingehê Tirkî di xala 66 de dibê her kesê li Tirkî dijî Tirk e û te dî dibê ew bextewer im bêjim ez Tirk im wa çîrokê wana em dizanin lê tiştê gin karin bikin ha ême wek Rojavayî yanî em çawa karibin wan wan Sûriyên hîn di li dijî Be's in lê bi heman mentalîteya Be's kar dikin. Yanî niha hinek jî li dijî Erdogan in lê tu tu cudaya mentalîtê tune, tu cudaya zihniyetê di nava tune. Heta hinek xwe çepî dibînin Xwedê giravî. Lê ew û Erdogan cudaya we ji hev tune. Ew jî kêfxweş dibin ji kuştina Kurda û ew jî kêfxweş dibin ge dewleta Tirk tu mafî ji Kurda re qebûl nake naxwe jî. Te dît di ew hewldana rewşa Dêra Zorê de çêbû yanî kesê xwe dibînin ilmanî, skolar û kesê xwe dibînin oldar û ê cilê xwe guhartin û ê bangewazî kirin yanî tiştekî ev civat hatine jehrîkirin. 60 sal Partiya Be'es derwal wat ke li dijî Be'es derdikevin, dibe gerek ev nîzam bikeve lê li dijî Beşar Esed û bavê Beşar Esed derdikeve lê hîs Sedam Husên dike. Yani tiştekî wilo dinyayê hatî peydekirin. Çawa tê navê xwe bike şoreş û şoreş tê wateya em tev dizanin dê tê wateya çiqasî guhartin çêbibe. Yani pirsgirêk gelek gelek pîr e. Sirî siriya hûn der wextê jê pirsîm çima pêvajoya aştiyê negiya dawî? Tedî ji xêrî got xwe rexne kir û em giş berpirsyar in. Got ji ber yani alîgirê şer ji kesê aştîxwaz gelektir in. Li Sûriyê jî wê. Niha. Rêveberiya Xweser çi qasî yanî em bêjin 4 5 milyon Kurd, Ereb, Siryan her kes di hemû saziyadeyî û ez nabêjim her tişt saxlem û temam ez ne behsa wê nakim. Lê wek proje werin bi pev re em vê devera han biparêzin û werin bi pev re em bi rê ve bidin. Parastin rastî di hezara xortê Ereb di şer de ketin şer de û li pişt rêvebiriyê sekinîn lê tiştê balkêş xortekî normal karibê tevlî rêvebiriyê bibe û karê şer jî bike lê yekî sîh salî li Fransa dimîne dibe Kurd wekî nimûne dibe wekî koçberên hatine Fransa dijî. Pirsgirêka me û pirsgirêka mentalîteyê Diza ev welatên lê dijîn, rojekê yekî wek Hitler derket karîbû bihêlê şerê cîhanê çêbibe û bi deh milyona xelk bên kuştin û qirkirina ciwac milyona cihû kuştin û piştî wê jî kesin karin bên ji nûv de vî welatê ava bikin û avedan bibe. Yanî tiştê sereke îca ê me ne tenê em divê mafê xwe parêzin. Divê em wa kesê hatinî jehrîkirin jî em wana rizgar bikin heta ku karibin bi pev re bijîn. Yani jî wê çawa wê çawa jiyanekê hevbeş çê bibe. Çawa jiyanekê hevbeş çê bibe kes ji kuştina Kurda kêfxweş bibe. Belê. Yani ez bawerim şoreşa Kurda, tevgera Kurda, tevgerek exlaqî ye, tevgerek xwedî prensîbê însanî ye, dixwaze hemû gel bi hev re bijîn, mînaka Rojava diyar e. Ha hev re dijîn. Bi hev re dijîn. Ana biborîn di bûyerê Dêra Zorê Ma em dizanin wek hejmar bi deh hezara gana temaşevan me ji Bakur Pirçê Kurdistanê de hebin bi deh hezara endamê Qesedê xortê Ereb in û bi hezara xortê Esayîş xortê Ereb in. Ev malbat û êl û hozê Ereba li dijî Qesedê yanî dijî wê bana ew zarê wan jî şerbet kirin. Lê pirsgirêk ne Bakur Rojhilatê Sûrî tenê pêşxistina nimûneya Bakur Rojhilatê Sûrî gev nimûne ser asta Sûrî gişî belav be. HDP di hilbijartinê 7 Hezîrana 2015 de wextê 80 parlamenter derxist û dengê HDP ji Sêbînê bigir heta Rizê û ji Serhedê bigir heta bela bû fire bû wekî zengilê zengil jî ji dewleta kwîr re û ji nijadperesta lê ket û em dizanin bê çawa hilbijartin hatin sekinandin. Lê ev tekoşîn neçar vê tekoşînê dewam bike. Çilo Almana karî bi guhertinê çêke. Çilo yani heta welatên Efrîka wa gana guhertin çêbe. Ji pê mesela guhertinê giçê bibe û hevkarê me û şirîkê me em vî welatî pevre va welata pevre ev bikin ticarê ditine. Belê. Dema bernama me bir dawiyê bidiçe yani mesela diyar kir ew teqîna êrişa gol Hemsê li dijî Akademiya Eskerî pêk hat gelek sivîl jî têr çûn. Yani kesekî daxuyanî şermezarkirê ji belî ji belî qese ji belî mesedê kesekî daxuyaniya şermezarkirê neda. Ev jî sivîlê êrişa hovaneya dewleta dagirkerê Tirk wê sibe bên spartin axa Kurdistanê û axa Bakur Rojhilatê Sûrî. Belê. Heval Amed gotinek dawî li cem te hebe hema di sê çar deqa de em ê bernama xwe dayî bikin. Heval Amed Dicla? Ez dibêm belkî heval Amed ne ser xetê be. Heval Amed mayka xwe veke. Dengê xwe veke. Heval Amed. Ji navendê ve nabe. Baş heval Nawaf. Ji bo ji bo wê êrîşê getkaribe çend gotina bêje. Yani daxuyanîk nehat dayîn ji te alî insanê sivîl hatine kuştin. Ma exlaq nema ma. Na exlaq nema. Ew beşê tu behsa wa dike ji xwe behsa wa meseleya exlaq ne. Yani kêmanî bêjin ji ber jin hebûn zarok hebûn. Hat diyarkirin kesê Tarık kesna nivîsandibû kesin yani naskirîn dijî rejîmê kesna nivîsandibû em ne êrîşê rin te bidî ta bê çawa êrîş hatin kirin. Lê tiştê balkêş Beşekî ew ê reviyan û hatin Ewropa dibê em li azadî û rûmeta xwe digerin. Ew bi xwe li Ewropa. Ev ew bêxwedî xitab bi kiraye zêde dibin. Çi qasî eniya kesên dixwazin ji nav pencê çanda nicatperest xelas bibin rizgar bibin, ew qasî rizgariya me teva ye. Em bê hev nikarin rizgar bibin. Yanî Tirk ti carî nikarin bin dewletek demokrat gi Bakurê Kurdistanê mafê.